Em wek Encûmena Niştimanî Kurdî nêrîna me li ev pêvajoya hane ku niha diqewime li Tirkiye her wiha di mabêna dewletê û PKK de me helwesta xwe diyar kiriye ku em destek didin, em erênî dibînin vê gavê. Ji ber ku yê me Encûmena Niştimanî Kurdî felsefê me felsefa diyalogê û guftûgo ye. Bi konkret dixwazim bêjim guftûgo ji fi'lî mêjî ye, ji hişmendiyê ye, zimanê êqil e û bi tersî wê şer zimanê nebaqilan e, zimanê nehişmendiyan e. Têbînê me hê di vê de guftûgo ku tê çêkirin çi li Tirkiyê an bandora xwe li ser rewşa Kurdî an Kurdistana Sûriye de, dixwazim bêjim tek partî nûnertiya Kurdan nake. Yanî hema ez ê li Kurdistana Sûriyê bêjim e û ez texmîn dikim li beşê din jî. Heger ku kê li ser doza Kurdî diyalog bê çêbibe, partî ne yeke tenê ye. Partiyên din jî hene, partiyên cuda jî hene. Em wek Encûmanê Niştimanî Kurdî 68 sal in em kar û xebatê dikin li Sûriya. Yekemîn Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya berî 68 salan hatê damezrandine. Û me di vê demê gî de zîndankirin, wêrankirin, êş û êşkence me dîye. Ji berî rejîmê Esed û heta ta digihê niha. Di hefteyî tenê de, di 1970 de serkirdê me wek Partî Demokratî Kurdistan Sûriye bi tev de kete hepsê. Tev de ketin zîndana Sûriyê û bi deh salan hukm danê kê. Di dema şoreşa Sûrî 14 salên hane derbasbûyî de car dinê kadroyên me hatin girtin, hatin şehîdkirin, hatin binçavkirin, hatin windakirin. Du rojan berê 13 sal di ser girtin û windakirina endamekî me yî mekteba siyasî Behzet Dursun hat girtin û çû û heta niha kes tiştekî li ser nizanê. Ofîsê me jî dewam heta di va 14 salê şoreşê de dewam hatin şewitandin. Lê vîna me, baweriya me bi doza me em me berdewam kir û em ê berdewam bikine. Lê ji ber ku me gotê felsefa me felsefa diyalogê ye, guftûgo ye, mixabin tê bêjî di Rojhilata Navîn de pir cî nagire. Tevî beşê me wek ENKS ê leşkerî jî hê pêşmergeyên roj. Lê hetanî niha me pêçiyê kesekî birîn nekiriye. Beşdarên hêja di Rojhilata Naverast de çar milet hene. Ereb, Kurd, Türk, Faris. Ez dibêjim çar bira ne û her çar bira jî misilman in. Hurmeta min ji miletên din e ku heyî. Ez dibêjim çar milet, çarê hene sereke. Yanî wekî din jî milet hene cihê hurmetê ne, gişkî bira ne. Birak ji va çar birana bêmaf e, bêheq e, bêpar e. Ta ku em rê li pêş xelkê beyanî bigirin. Ta ku em rê li pêş em dibêjin ecnebiyan bigirin. Ta ku em rê li pêş yê ku xêra me naxwaze em bigirin û kes nê nekeve mabêna me û di nêva biran de nelîze û me bera hevde nede, gerege ew bira ew jî mafên xwe. Wek vah sê birayê hane di vê meydanê de ew jî mafê wan hebe. Aloziyên me gereke wek bira, wek em misilman in, em di nav hev de kanibin çareser bikin. Kurd ne aşiqê şer in û Kurd şer jî naxwazin. Kurd bi birayê xwe re jî bira ne û dîrok jî gişkî dizane. Xwesteka Kurdan ew jî wek birayê xwe, wek birayê xwe jiyan bibe li ser erdê xwe, bi maf be wek birayên xwe. Ev jî heqekî ji Xwedê Teala dayê. Û hevpeymanên di dinyayê de ew jî tekez dikin ku mafê miletekî li ser erdê xwe gerege hebe.